Evro em bextewer bin ku şandekê Yeketiya Nivîserên Kurd şaxê Herêma Kurdistanê ya Birêderê Nayê Roj ava seredana Navenda Xaniya Roşenbîrî û Ragihandinê kirî. Rastî bizava me ya roşenbîrî bizaveka Kurdistaniya hevgirtî ye. Em hemî xwedanê dozekê ne. Berhindê her çalakiyeka di barî de bihête kirin ji layê edebiyatê û roşenbîriya Kurdî xizmeta doza me ya neteweyî diketin. Têkelbûna xelkê me li Rojava digel Herêma Kurdistanê pêdiviyeka niştîmanî neteweyî civakî ye. Çimku ji mêj were em her du tewawkerê têkûdû bûyne, em helgirê derbijanê têkûdû bûyne, me her du ta yek peyam hebûye, yek peyv hebûye, mebest pê xizmeta ziman û edebiyata kurdî û doza rewaya gelê Kurdistanê. Ev şanda ku hatî rastî bo me cihê dilxweşiyê bûye, çunke em şên komeka bîrûhizra di barê çalakirina bizava roşenbîrî û edebiyatî li her du meydana, meydana Rojava û li Herêma Kurdistanê baz bikeyn û bişên wan rêka destnîşan bikin ku di ça şên baştir hevkar bîn pênavî hindê ev bizava çalaktir lê bihêtin. Amadebûn û an hebûna birayêt me li Rojava li çalakiyêt me li Herêma Kurdistanê xwe bi xwe pêngaveke û lêknêzîkbûna me her duka ku em şên baştir xizmeta hem bizava roşenbîrî û edebiyatî û hem bizava me ya siyasî bikeyn. Dixwazin em bişên ew biya peyda bibin li Rojava jî hevalêt me li Herêma Kurdistanê jî seredana Wan devera bikin û bişên bi azadane derbirînê ji bîr û hizrê xwe bikin, her wisa peyama xwe bi rengî azadane bigihîne wî xelkî, çimku ev xelke çi wekû civak çi wekû milet em yekîn, em xwastîne ku em baştir destê xwe bikeyne têk de û baştir hevkariyê li gelê Kurd bikeyn, pêne bihên dê hem xizma me ta bizava me ya roşenbîrî û bizava edebiyatî û bizava siyasî ya gelê Kurdistanê bikin. Me xwest gelek di rêveberî yê rewşenbîrî heval bibînin, yek ji wan ji xwe nizama giştî ya rewşenbîrî dîrokî serdana wan kiriye û hedefê me jî em wa dîtina berdewam bikin ew têkiliyê navbera kesê nivîskar kesê rewşenbîr Me beynê di Yekîtiya Nivîskarê Kurdistanê Sûriya û Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Dezgehê Wêne em berdewam bikin, em wa elaqata xurt bikin. Mebesta me jê jî pêşketina rewşenbîrî ye û ew elaqat xurttir bibin, ji ronî mesela rewşenbîrî xurttir bibe ser ast. Hemû parçeyê Kurdistanê. Ku teşerruf îrana Rêberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî bi wê yekê ku em kengeşê li ser çend hizr û dîtinên xwe di barê doxê Ewrûke de bikin, bi rêka pêgehê rewşenbîriyê di ketwarê me yê Ewrûke de ku her êk ji me ji layê xwe komeka hizr û bîrên cuda hene, çunku her êk ji me ji deverekê û her êk ji me Parçeka vî welatî dijîtin guman tê dayîne ku her êk ji me têra xwe asteng û kêş û nexweşî lê hene. Lewra em dilgermî xweşhalî ve bi xêrhatina we dikeyn û ku em bêjine wan em piştevanê tevayne. Navê Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîr û Hunerê Duhokê dê piştevan û harîkar bin di her bizavekê de her çalakiyekê de. Her pêdiviyeka ku heval û birederên me yê nivîskar li Rojavayê Kurdistanê bê mihtacî ve bin, em tarîkar û piştevanên wê ne.